îro bîst û çarê heyva dehane 9 sal derbas dibin li ser revandina hevalê hêja û xebatker. Endamê Pîlotbîroya Partiya Me, Partî Demokrat Kurdistan Sûriya, mamostayê hêja Behzad Dorsın û hevalê wî ê Pêra Nîdal Othman li gundê dewroberê bajarê Dêrikê li ser destê gropekî çekdar dûvelengên rejîma Sûriyê. Ta wekû îro çarenivîsa wî nediyar e. Belê berî vê revandinê hevalê me mamosta Behzad rastî gelek gefan hat. Ji ber ku mamosta Behzad kesayetîk serkirde bû, gelekî berz û bilind bû di nav miletê xwe de. Ji ber kar û xebata xwe, rûleka xwe ya mezin hebû li deverê, nav hemî pêkhatiyan de, çi cemawerî û çi nav partiyên siyasî, Kurdî, Xiristiyan, Ereb, di salên ewil de ya destpêka şoreşa Sûrî. Ji lewra hate istihdafkirin û hate revandin. Rastî di wê demê de hilmeta revandinê siyasetek mumenhec bû. Çi revandin, çi kuştin, çi girtin, ji bo dûrkirina xwedîrola kesayetên xwedîrol ji qada xebatê. Wekû şehîd me gelek şehîd dane, wekû şehîd Nesreddîn Birhik, Meş'el Temmo, Ciwan Qutne, Mehmûd Walî, Ebûcandî, gelek kes hene em nikarin navê wan bêjin û ên çarenivîsa wan jî nediyar. Gelek kes hene ji wan wekû me berî niha got mamosta Behzad Dorsın, Nîdal Othman, Cemîl Umar, Fuad İbrahîm, Emîr Hamid, xortin dî jî hene û ên girtî jî vê deman taliyê de hevalên me ê bi ser partiya me ve wekû Abdulgefar, Feremez Abdulkerîm, Mihemed Deham, Mihemed Ehmed Salih, Berzan Hisên. Ev he rastî karekî xirab e, mumenhec e, ta wek niho nehatiye rawestandin û ev kare jî derheqa miletê Kurdê Sûrî de tevayî tê kirin, taybet xelkên me ê Encûmenên Niştimanî Kurd û Partiya Me, Partî Demokrat Kurdistan Sûriya. Ev hemî baca helwesta Partiya Me û helwesta Encûmenên Niştimanî Kurd e, helwesta mafê Kurdî ye li Kurdistana Rojava. Em jî ji wara dibêjin em ji vê helwestê peya nabin û em jê nayên xwar. Yek ji wan xalê giring ê got danostandin navbera me û peyedê yan jî tê gotin peyenekê de, ew danostandinê me em dibêjin zelalkirin û dayînazkirina çarenivîsan van nediyara. Ev kesên nediyar ê me niha navkirin û ev kesên girtîn werin azadkirin û werin berdan.